Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniyekê de tawan û binpêkirin û kiryarên kirêt yên çekdarên PYD û çeteyên pkk li Rojavayê Kurdistanê di der mafê gelê Kurd û çalakvan û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê bi tundî şermezar kir, revandin û eşkencedana her du endamên ENKSê kiryarên tirsandin û dijatiyê ne, bi tenê xizmeta dijminên gelê Kurd dikin. Roja Çarşemê nozdehê Çileya 2022 an, Emîdariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê eşkencedana hovana a çekdarên PYD di dermafê du endamên partiyên ser bi ENKSê ve derxist, tê de wiha hatiye. Hevdemî zehmetî û aloziya rewşa aborî û rewşa jiyana rojane li Rojavayê Kurdistanê, bilindbûna zêde a nirxê kelûpel û madeyên sereke yên jiyana rojane û nemana hin madeyên sereke û zêdebûna revandina zarok û ciwanên jêr 18 salî ji aliyê grûpên çekdar yên ser PYD ve, her wiha berdewamiya kiryarên metirsîdar di dermafê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û alîgirên wê de. Grûpeke çekdar rûnixumandî ji çekdarên PYD, Jîndar Berekat, endamê Rêxistina Hesekê ya Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriya, peyamnêrê malpera Yekîtî Mîdya di hejdehê meha Çileyê de ji cihê karî wî li taxa Miftî revand, ber bi cihekî nediyar ve bir û binpêkirin di dermafê wî de encam dan û lê dan bi tundî eşkence dan, telefona wî jî jê dizî. Piştre ew serbest berdan, lê avêtine li ser rêyeke dûrî Hesekê bi nêzî 15 kîlometran. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê di daxuyaniya xwe de serbar kir, grûpeke çekdara din rûnixumandî ji çekdarên PYD roja Yekşemê şazdehê Çileya niha, Enes Seîd Hemê jî endamê Rêxistina Hesekê Partiya El Wehde a Demokrata Kurdistanî ji dukana wî a li taxa Salihiyê revand, ber bi cihekî nediyar ve li derveyî bajêr bir û bi tundî lê da û bi elektrîkê ew eşkence kir. Du telefонên wî jî her wiha 300 dolar û 75,000 lêreya Sûrî pê re bûn jê dizîn. Derbarê van kiryaran, Emîdariya Giştî ya ENKSê di dawiya daxuyaniya xwe de got, ENKSê van kiryarên tirsandinê û dijatiyê ku bi tenê xizmeta dijminê Kurdan dikin û zirarê digihînin doza Kurdî û berê Kurdan didine pêleke din a koçberiyê bi tundî şermezar dike û bang li civaka navdewletî û rêxistinên mafdar û mirovî dike bi erk û berpirsayetiya xwe rabin da sînorekî ji van kiryarên tawanbarî yên li dijî prensîbên mirovatiyê û demokrasiyê re deynin. Di heman demê de Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê tekezî li ser berdewamkirina xebata xwe a aştiyane û kar û hewlên xwe di dîtina çareseriyeke dadwerane û demokrasî ji bo doza Kurdî li Sûriyê dike. Tevlî hemî zehmetî û astengiyên tên pêşiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê. Ev ne cara yekem e çekdarên PYD û çeteyên PKK, faşîstên ciwanên şoreşger yên ser PKK ve ciwanên Kurdan li Rojavayê Kurdistanê direvînin, bi tundî eşkence didin, hewl didin Rojavayê Kurdistanê ji xelkê xwe yê resen vala bibe da ku pîlanên dijminên Kurd û Kurdistanê cîbicî bikin.